Ez ê behsa tiştekî gelekî gelekî xerîb bikim. Welatiyekî Sûrî ji bo ku biçe Almanya ji xwe re pasaporteke muzewer, sexte ya Îsraîlê çêkiriye. Lê ka bêjin çawa tezwîr kiriye ew pasaport? Pasaporta wî bû cihê pêkenok û henekan li seranserê dinyayê. Çima û çawa? Yek. Ez ê bi yek bi yek ji we re bêjim. Tijî şaşiyên nivîsandinê ne ew pasaport. Teksta ku bi ebrî hatiye nivîsandin berovajî yanî bilmeqlûb hatiye nivîsandin li ser wê pasaportê. Li ser pasaporta wî pûl hebûne. Lê ev çend sal in ku Îsraîl êdî pûlan li pasaportan naxe. Ya din, cihê ku pasaport lê hatiye çêkirin navê wî bajarî Striktram e. Lê Tu bajarek li dinyayê bi wî navî tune ye. Ka li pasaportê temaşe bikin ez ê ji we re behsa hinek şaşiyên din yên li ser wê pasaportê bikim. Ev ew pasaport e. Behsa Abdulkadir Mihemed Fewzî dikim. Li ser pasaporta Îsraîlî navê wî ne ew nav e. Navê wî bi ebrî û îngilîzî hatiye nivîsandin lê ew nav ne weke hev in. Bi îngilîzî navê wî Auslin Hurmuz e Lê bi ebrî navê wî Herra Kamil e. Bi îngilîzî cihê ku lê ji dayik bûye yanî welatê ku lê ji dayik bûye Îsraîl e, lê bi ebrî welatê ku ji lê jê li ji dayik bûye Yonan e. Ew kes li balafirxaneya Barbados li cizîreyeke Karîbîk hatiye girtin. Haya we ji pasaportên sexte hebe yanî mesela ez nabêjim eger we tu caran min xwe nedîtî bi rastî lê eger tu caran kesekî hûn xapandin xwest ji we re pasaporteke sexte çê bike haya we jê hebe zû zû neyên xapandin xatirê we.